Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, amade bûyet qedirgiran, gelek bi xêr bên, spas bo amadebûna hûn lêre. Ez gelekî xweşhal im vê projeyê mezin bînim yê girîng bo vê deverê bi şikley hatiye çêkirin. Ez destxweşiyê li cêbecêkerê bi projeyê girîng dikim ku bi rastî karekî zorê ciwan heye encam day. Diyare ev devere lazim e curekî her ya pêşeng bît. Ev cihê ev kargeh lê hatiye danan hez dikim bizanin ciheke ku çendîn dastan yê lê hatiye tomarkirin dijî dagîrker û zordarêt ku mihawile kirê Kurdistanê dagîr bikin. Seda şehîd vê deverê hatiye dan. Nûke ev kargeh lêreyê hatiye danan bo hindê careka dî hem sûdeka zêdetir siruştê ciwanê vê deverê werbigirin, hem xizmeta xelkê vê deverê bikin û abûra mentiqê ya vê deverê ya ta ku gundnişînê vê deverê pêş bêxin û şêweyekî giştî abûra Herêma Kurdistanê ji berev pêş ve biben. Cihê destxweşiya ez careka yê destxweşiya li hingû dikim. Par li jimareka serdanê me bû çendîn wezaretê ku me kirî em çû me seredana wezareta kiştûkalê ji kir û li wêrê me çendîn bername êxistnet karê xwe hikûmetê de û bi spasî ve bû wezareta kiştûkal ku ev bername cîbecî kirin. Palpiştiyeka zora hikûmetê ya dige dehebî bes wanê ji gelekê xwe mandî kirî spasiya wezîr û hemû stafê wezaretê ji dike em ku piştîvan bîne û cêbecêkirina van projan e. Wêrê me daxwaz kir bo hindê xelkê me li gunda berev bajêra nehêt hewl bideyn proja berev gunda veguhêzîn û ev proje lazim li gunda bêne damezrandin di xelkê deverê dûredest û hejarnişîn û yê gundnişîn tê de sûdmend bin. Êkil wa projet ku me hingî ji behs kirî danana ev kargeha şîremenî bûye ku lêre me dît zor rêkûpêkî û dûr û dirêjî hate behskirin ka dê bi çi şêweyî hatiye danan û çend xelk tê de sûdmend bûne cê destxweşiye wextê bînîn zêdetir 100 kesa lêre şo dikin û heta 300 kesaş dibît piştî ku proje bi temametî kefte kar ev bêne bibne xwedanê şolê lêre û zêdetir 2500 mala pêve bijî. Ew kesê ajel hey, ew kesê şîritînî te vê kargehê yê bûye rizqekê bûye serçavekê dahatibû van binemalane. Girîngîdan kiştûkal bernamê kabîna hikûmetê de ez bêm ya diyar e ku gelek me girîngiya pê day. Çunkî qenaeta me were kiştûkal esas e binaxe ye bo pêngavê dî pêşexistina abûr her welatekê de wekî pîşesazî, wekî ticaretê yan her babetekê dî aborî bawer bikin esas û binaxê wê pêşexistina kertê kiştûkal ye. We siruştê me siruştekî gelekî guncayê ye bo hindê em îstîfadê lê bikin. Lêre pêwîste ev jî bîra me neçîte ve mefrûz em gelek giringiyê bideyne parastina siruştê xwe bijil van proje ku em çê dikin belê parastina siruştê me ji geleka giring e we heman wext da Giringîdan bi parastina asayişa xwarinê û avê ji erkekê serekî yê hikûmetê û hawelatiyan e. Van salê çûyî de mixabin li ber kêmaviyê gelek av ya kêm bûye yanî li zor ciha we ewa heyî jî lazim e em baştirîn şêwe îstîfade lê bikin. Me dige gelek xelkê pispor ya xiftî ka em çawa pê çêbîn. Baştirîn mifal ew ava heyî werbigrîn, av kêmtir bête xesarkirin an ava jêrzevî neyête xesarkirin. Bo vê jî em dê berdewam bên guftûgoh da bên ge pisporêt navxwe welatê dostêt me geleka ê pêşniyar kirê ku harûkar bin de em pê çêbên baştirîn şêwe. Mefayê li siruştê xwe werbigrîn, li ava xwe werbigrîn. Ya li hemiya ji giringtir ew e em bo dabînkirina xwarina hawelatiyê Herêma Kurdistanê pişt bi xwe bibestîn. Berminetî kesi nebîn û mecbîr nebîn kevîne çi qeyrana de eger Xwedê neket weza berev xirabbûnê ji biçî. Ya muhîm ew e hikûmet dê eme piştîvaniyê ketin bo van cure projane. Bes teman kat de lazim e xawenê projaş hewl bidin zêdetir berhemê xwemalî bi kar bînin û ew tiştê ku dikenî ji diristî bo hawelatiya ron vekin. Eger şîrê suriştî ye, evê ku dibêjin ê organîk, Bête nivîsîn û bête behskirin. Eger şîrê toz heye we divên bişîrey bidene markete bidene bazar lazim e binivîsin ev e şîrê toz e bonê di hawlatî bizanît kî şîr yê organîk e kê dirist e kî şîrê toz e û yanî ji bo babetê tîcarî tête bikarînan. Têre de hindek amarê teyme divê amajê pê bide. Xîlalê kabîna neh de ew projeyê dibû lêre zêde bûyî. Xas ev Ajelêt şîrde vê herêmê zêde bûyî, 75 sadê ev core proje herêmê yê zêde kirî. 87 proje vê gavê yê li seraserê Kurdistanê hey ku bo bixêwkirina ajel û çêlêt şîrdeyê hey ku jimara we digete 14609 çêla li herêm heme herêmê Kurdistanê. Projeyê bixêwkirina golka ew î 150 sadê yê zêde kirî. Sed proje corewcor li seraserê Kurdistanê yê hey ku ew î 78216 golkê hey ku ev heme nîşanê hindê ye ka dê çend perepêdan kertê kiştokalê û kertê ajelî berev pêş çûye. Kurdistan Her cihekê wê ya taybetmendiya xwe ye hey. Her cihekê dê pê çêbin bo babetekê taybetê kiştokalî mifayeka zêdetir lê bibînin. Hêvkene Hewraman, guzêt Hewramanê hey, henarêt Helebceyê hey, genm û danewêle mentiqa Germiyan û Şarezûrê hey, birincê deşta Navkurê ye hey, hijîrêt Akrê û Bicîlê hey, sêvêt nav Berwariyayê hey, hingvînê mentiqa Sîdekayê hey. Her mentiqekê dê pê çêbin zêdetir giringiyê pê bidin bo hindê ev berhem û berûbûmên navxweyî bibine bibine dahatekê zêdetir bo xelkê mentiqê û bo pêşexistina kertê kiştokalî li Herêma Kurdistanê de. Li seredanê xwe bo derve wextê em çîn ge welatê dî em taxwîn êkil Xalê me yê serekî ew bûye, ew çawa pêçê binharûkariya me bikin di em berûbûmê xwe yê kiştûkaliyê navxweyî zêde bikeyn, kualitiya wan baştir bikeyn û nirx û kulfa wan îş kêmtir bikeyn. Teman wext de bazarekî navxweyî û bazarekî derve ji bo cotyarê xwe vebînîn. Şukur bo Xwedê em serkeftî bîne, çendîn berûbûmên navxweyî, par yê tatiye henarin bo çendîn welatêt Kendav û heta bo Ewropa û melbere bo ev sala û salê dahatî jî ev berûbûme zêdetir bibin û cûrê wan jî zêdetir bibîtin û new'iyeta berhemînana ev tiştê berhemê di Kurdistanê cûrekî bîtin ku xelk zêdetir rû tê biketin înşallah. Me bo babetê avê dîsan çendîn proje dît heye bo çêkirina bendava û panda. Bendav mixabinî ve li hemû cihan nayêne çêkirinê. Tiviya cihê wê cografiyê guncaw bî te em pê çêbên va bendawane lê biçê bikeyn. Bes çar bendawê mezin li Kurdistanê li hemû parêzgeha Yê hatiye destnîşankirin û yê li qunaxê dirasekirinê û înşallah eger temam bên bêne cîbecîkirin dê harûkariyeke êkcara zor bîtin bo pêşêxistina kertê kiştûkalê di heman kat de dê pê çêbîtin hindek li va bendevane renge bo wizeş kar bên bo berhemînana kehrebayê bes Dê dîsan bo babetê geştûguzarî ji gelek guncaw bin û dê rûberekê zûr hête bikarînan bo pêşêxistina kertê geştûguzarî jî. Me çendîn salê qeyran tê perandin. Mixabinî ve bes. Zor şans gemeyek nebû li destpêka vê kabîne heta nuke belê şukur bo Xwedê ev qeyrana hatine têperandin û înşela parokariya hemû lehekê û kongo û hikûmetê ji piştîvan bêtin dê înşela berev asoyekê rontirî ji pêngava havêjin. Ya giring ew a me îrade hebît, em îrada xwe nedorînîn. Pişt xwe bestîn. Kurdistan geleka dewlemend e, hem siruştê xwe, hem xelkê xwe, samanê xwe yê siruştî geleka dewlemend e. Em dê pê çi bîn gelek zêdetir mifayil siruştê xwe werbigirîn, van tiştane werbigirîn bo dê bibîte xêr û bereket, bibîte berhemek bo jiyandina xelkê me û pêşêxistina welatê me. Li ser wezayê me dige hikûmeta federalî min divêt çend axiftineka bikim. Ew îş hing dizanin pêşî midetekî me rêkeftinek dige hikûmeta federalî dige berê serokwezîranê kir bû hindê ev kêşêt mayî beyna Bexda û Hevlêrê bêne çareserkirin. Hindek li ser mesela neft û gazê ye, li ser babetê bûdce ye, babetê navçêt kêşe li ser e. Û em geştîne çendîn rêkeftina. Belê mixabinî ve dîsan çendîn babetê diyet yasayî înane pêş û berbest dirust kirin bo cêbecêkirina vê rêkeftinê. Mixabinî ve çend roja berî nûkeş çend keseka li lijna darayî hindek xal înane pêş ku heqîqet eger bêne cîbecîkirin dê zerer û ziyaneke geleka mezin bi xelkê Kurdistanê kevî. Ew xalêş ne destûrî ne û ne beşekin li wê rêkeftina ku me dige hikûmeta federalî heye. Bi hindê em dê dakokiyê keyn li cêbecêkirina ew rêkeftina me dige berê serokwezîranê heye û bi hîç new'ekê em sazişê li ser maf û heqê miletê xwe nakin. Em tamadey ne guftûgoyê bikeyn, geyne rêkeftinekê ku Berjewendî hemî lehekê da bît, bes heqîqet ew mafê destûrê da bo miletê me hatiye diyarkirin, em bi hîç new'ekê sazijê ji se nakeyn, guftûgû ji berdewam in û dilniya ji bin, înşallah dê ew bîte niya xêra vi miletey tê de. Babetê paşekewtê mûçe zor cara min dît va rojane tête behskirin, ez hez dikim bizanin hokarê serekiyê, Paşekewtkirina mûçey Bexda bûye, herêm nebûye, hikûmeta herêmê nebûye. Bexda bûye ku bûdce herêmê birî, mecbûr bûne hindek parê qerz kin yanîş çendîn cara mûçe pê çênebûne bidin an nîviyê day. Herçende di vê kabînê de me hemû mûçeyê xwe yê day, rast e em renge heyvekê texîr bin bes me hemû mûçeyê xwe yê day. Sererayê vêj ew paşekewtê mûçeyê ku behs dikin qerzeke li ser hikûmeta Iraqê. Wextê nû ke tête behskirin lazim e ev paşekewtê mûçe bo xelkê bête vegeran, rast e hemû xelk em hemû we dibêjin, hikûmetî ji we dibêjin. Bes ev tişte bi muzayedata nayête kirinê. Lazim e ew pare li hikûmeta Iraqê bo xelkê herêmê bête dabînkirin de ev paşekewtê mûçe careka dî bo xelkê bêtev serif kirin. Eger he ew pare yê li Herêma Kurdistanê tête dest, me pêwîstî ne biryara hikûmeta Iraqê ye, ne me pêwîstî çi biryarê dîşe ye. Em xwe zêdetir her kesekê em ê di xema xelkê xwe de û dilniyaş bin em hes nakeyn hîç kesekê me, hîç xelkekê, hîç hawelatiyekê Kurdistanê li heq û mafê xwe yê bêbeş bî. Bi hindê em dê di berdewam bîn û hindê her tiştekê me kirbîtin şayistê darayê Herêma Kurdistanê li hikûmeta federalî desteber bikeyn. Bes lêre ji dîsan ez dê careka dî bême ve, dirustkirina kargêt ho, zêdekirina dahatê navxweyî dê bîte hokarekê serekî bo hindê em zêdetir pişt xwe bestîn û bêminetî xelkê dî bîn. Careka dî destxweşê li hin got dikem înşallah dê her serkeftî bin û Kurdistanê jî înşallah dê her ya avedan bîn.